Heyama çend rojane qeyrana gazê li sinorê qeza Amêdiyê ser heldaye rojane xelkê deverê nû ba gazê digirin ji bo yekê bêbar nebin ji gazê taybet dê rojanên meha Remezanê de. Ev dîmena wek xelk dibêjin dîmenên wek salên destpêka serheldanê bûye ku li wî demî her pêtîviyeka jiyanê qeyran hebûye belam hikûmeta wî demî bêgendal bûye hikûmeteka taze bûye niha welat ketiye destê bazerganan û her êk li dîv heza xwe biryarê li ser çarenivîsê jiyana xelkê didet. Lê bi xwedê eve ne gunhe, eve ye cerîme ye serê xelkê tînin bira. Bes bêje ma hikûmete me çi lê bikey? Bo hikûmetê hebû feqîr û jare nîne, bo xelkê gund nîne. Eve hemû wisa ye. Tehde ye. Xwedê eve eve heyveke xwedê eve em ser kuçikê zatî çê dikeyn. Kuçikê dora meydan em xwe ser çê dikeyn ma çi bikeyn? Evel Dûmahîka heyvosê qeyranê dest pê kirî û ya berdewam e û Remezan e jî yanî barûdoxê xelkî yê nexweş e ku gaz sanahî dest nakevîtin. Hindek vê gavê penayê dibene ber karînana dara yan hindek neftê bi kar tînin cihê wê. Hewlatiyek dibijî sererayê canfîdayiya me bo miletê me hîç rêzek bo xelkê me nahête kirin. Û niha jî bi wergirtina her pêtiviyeka jiyanê debît nobê bigirî. Ola me ku dibêjin yê keftiye qeyraneke mezin de hem xozê hem ponzînê hem mûçe heme tiştekî. Vê govê eve bû mîsala te neve deh roja min xoz nîne bi xwedî wekî le em li ser meqlê bin doro çê dikeyn. Mecbûrîn rojê dine ku dibêjin remezana xwe pê borînîn. Ya dî jî ye ku dibên em daxwazê li hikûmetê keyn. Bila hikûmet jî çavê xwe val hewlatiya biketin hem muxlisêt wan, kuştin û şehîd û birîndarêt wan. Em daxwazê li vê hikûmetê bikin, yanî vê kabîne bi xwe dirist kin û vê xelkî neyêlne vê kodanê de. Beşa gazê ya digehîte devera Amêdiyê têrî hemî malan nahête kirin. Lewra bi wergirtina gazê nûbên dirêj dihêne diristkirin û zor caran jî ew gaz ya digehîte deverê têrî hemî malan nahête kirin. Îsam Abdurehman, Badînan, Nahya Şêladizê.